Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş bibînerên hêja. Îro suhiyekê tîrmeh ango roja dawî ji meha tîrmeha 2026 e. Em ê ji were bultena danî saet heftan pêşkêş bikin dê ew jî piştî vê navberê. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja em ê îro ji rewşa koçberan dest pê bikin ew ji vê carî koçberên Serêkaniyê ye. Piştî heft salan hêviyên koçberên Serêkaniyê yên ji bo vegerê careke din zindî dibe. Wê hefteya bê koma destpêkê ya koçberan vegere ev kom ji 500 malbatan pêk tê. Li gorî agahiyên televîzyona me bi dest xistine wê hefteya bê nêzîkê 500 malbatên koçber ên ji Serêkaniyê vegerin war û malê xwe. Saziyên têkildar di van rojan de amadekariyên dawî ji bo pêkanîna vê vegerê dikin. Komîteya Koçberan ya Serêkaniyê jî hewl dide beriya vê yekê civînekê pêk bîne. Di civînê de komîte wê navê 500 malbatên Serêkaniyê tomar bike. Ev yek jî di çarçoveya xebatên vegera bi ewle de pêk tên. Bajarê Serêkaniyê û Girê Spî di cotmeha 2019 de ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hatin dagirkirin. Bi vê yekê re bi sedhezaran kes neçar mabûn koçber bibin. Niha koçber hêvî dikin ku vegera 500 malbatan tenê destpêk be û di demên bê de jî ji bo vegera hemû koçberan hêviyê çêdike. Ev gav ji bo gelek malbatên piştî salên dirêj yên dûrketinê nîşana hêvî û vegera jiyaneke nû ye. Berê bînerên hêja piştî koçberên Efrînê vegeriyan cih û warê xwe niha ji amadekariyên ji bo vegera koçberên Serêkaniyê û Girêspî têne kirin û weke me jî di nûçeya xwe de bi we bînerên hêja re parve kir tê payîn ku hefteya bê koma destpêkê ya malbatan êdî berê xwe bidin Serêkaniyê. Em ê agahiyên herî dawiyê yên têkildarê vî yekê em ê ji nûçeganê xwe Mihemed Badilî werbigirin. Mihemed dema te xweş be. Belê. Belê dema te û dema hemû bîneran xweş be. Mihemed ez destpêkî wê yekê bêjim tu niha tam li ku de û ya duyemîn jî bi taybet ev demeke amadekariyên ji bo vegera koçberên Serêkaniyê dihate kirin, rewşa mayînan hebû, paqijkirina wê yekê hebû û herî dawiyê jî îro agahiyên ku me bi dest xistin 500 malbat wê di nava hefteya pêş de vegerin. Ev veger ji ku derê hat? Ma hatibû gotin wê vegera koçberên Serêkaniyê bi carekê de bi awayeke giştî pêk were. Li ser vê yekê çi agahî li gel te hene? Serdar dobare silav ji bo we tev da ji xwe bêguman ku mijara koçberan yek ji mijara sereke ya peymana 29 çelê di navbera hikûmeta demkî û hêzên Sûriya Demokratîk de bû ku Hûn tev de dizanin Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn ku îro bi hezaran xelkên me yên koçber bûne ku di nava kampan de jiyaneke zehmet derbas dikin him werzên havînê him jî werzên zivistanê bi taybet ku îro ez li kampa Telaya ya Serêkaniyê me tedî du kampên koçberan hene ev yek ji wan kampan e ku li vir nêzî 16,000 Koçberên me di nava şert û mercên jiyanê yên zehmet li vir dimîne. Helbet dema ku em behsa vegerê dikin bê guman ew veger gelek gav ji bo vegerê hatine avêtin. Bi taybet heger ez behsa rewşa koçberên Serêkaniyê bikim ku li alîkî hûn tev de dizanin rakirina mayînan heye. Li alîkî Komîteya Koçberan gelek civîn li dar xistine. Him bi parêzgarê Hesekê him bi Aliyên ku bi vê meseleyê eleqdar da ku ev koçber êdî bi awayekî vegerin cih û warên xwe. Ji ber tev da digotin pêwîst e ku ewlehî li nava bajarê Serêkaniyê hebe da ku ev koçber vegerin. Diyar e herî dawî lihevkirinek çêbûye ku ji xwe li gorî nûçeya ku hatiye ragihandin nêzî 500 mal malbat ew ê di heftiya bê de vegerin Serêkaniyê. Lê ev malbat kî ne? Çawa wê vegerin? Mekanîzmeya vegerê wê bi çi rengî be? Ew ê kîjan roj be? Tenê hatiye diyarkirin heftiya pêşiya me ji bo koçberên Serêkaniyê wê rojeke cudatir be ku xelk vegerin cih û warên xwe. Lê vê ji bîr nekin. Îro li nava bajarê Serêkaniyê em tev de dizanin ku heta vê kêliyê jî. Hîn bargehên Tirkiyê lê bi cî ne, ji xwe hûn tev de dizanin ku beriya demekê me serdana Serêkaniyê kiribû. Ji bîr nekin li kêleka wê piraniya wan gundên ku di navbera Zirgan û Serêkaniyê de sêkoşeya Zirgan, bajarê Til Temir û Serêkaniyê de bi dehan gund li erdê ne, hatine wêrankirin. Li kêleka wê di nava van şeş salan de bûye heft sal. Talaniyeke mezin bi mal û milkên xelkê ve hatiye kirin. Ji bilî talaniya mal, mal û milkên xelkê yanî hin mal, malên xelkê tune ne. Bi taybet ez behsa gundan bikim, hin gund li erdê ne tev de. Helbet diyar e ku makanîzmeyeke ji bo vegerê vegera van koçberan hatiye nîqaşkirin di navbera her du aliyan de. Ez dixwazim van hinek pirsên ku bi rastî pirs di serê me de. Belê Mihemed beriya ku Mihemed beriya ku tu wan pirsên di serê xwe de jî pirs bikî, ez yek du pirsên din yên têkildarî vê yekê ji te bikim û piştre jî gotinê ji bo te bihêlim. Mihemed beriya demekê ji bo têkildarî rakirina mayînên ya ji bo vegera koçberan weke pêngavekê hatiye destpêkirin te ji nêz ve dişopand. Gelek caran têkildarî wê yekê te nûçe jî amade kirin. Niha ew qonax bi dawî bûye ku heta ev yek pêk were. Ev pirsek û pirsa din ya ku ez dixwazim ji te bikim. Tê gotin beriya ku Mihemed tê gotin beriya ku ev koma destpêkê vegere wê ji koçberên serê kaniyê re civînek pêk were. Gelo wê navên tomarkirinê wê di wê civînê de werin diyarkirin? Niha ez ji dawî dest pê bikim, pirsa herî dawî te dest pê bikim. Yanî navên ku hatine qeydkirin bêtirî 70,000 malbat koçberên serê kaniyê ne ji xwe Beriya ku hatibû ragihandin, komîteya ku ev nav qeyd dikirin, bêtirî 70,000 malbat ew navên wan qeydkirî ne lê diyar e 500 yê ku dest nîşa hatiye nîşankirin ji xwe te jî ragihand ku diyar e li gorî agahiyên ku di dest me de û di dest we de ku ew ê sibê civîneke da ku dest nîşan bikin ew ê Kî gava ewil bavêje, ew ê kî ji grûbê ewil wê ku berê xwe piştî heft salan bide serê kaniyê. Lê bi rastî pirsa te ya destpêkê pir girîng e. Çingî ku min serdana wan deverên ku tu behs dike, yanî di navbera sêkoşeya ku ez behs dikim, Zirgan, Dirbês, Til Temir û serê kaniyê devereke dirêj e. Xeteke dirêj e, xeteke şer e. Di encama vî şerî de bi hezaran mayin hatine çandin, bi hezaran teqemenî hene. Hin mûşekên ku hatine avêtin ji navbera her du aliyan de di nava nehatine teqandin Serdar. Ji bo wê jî ez dibêjim xeteriyeke mezin dîs li pêşiya xelkên me heye. Yanî ez vê çindî çima dibêjim? Min serdana wan deverên ku niha tîmên rakirina mayinan li wan deveran karê xwe dike. Di alîkî bi rastî li milê Til Temir, xeta Til Temir heta tu bigêje gundê Ummul Kêf û ber bi Menacîr û heta serê kaniyê ve here, li wî milî tîmên rakirina mayînan dest bi karê xwe kirine. Lê kêm e yanî ne ne têrê nake ji ber ku hejmara wan têra wê herêmê bi giştî nake. Li milê Kesra jî ew tîmên rakirina mayînan karê xwe dikin lê Ne ew karê ku em bêjin bi rastî di nava heyvekê de bi dawî bibe diyar e ew ê bi salan dirêj bike heta ew ew dever ji mayînan bê paqijkirin ji xwe ev pirs bi rastî girîng bû ku me her weke hişyarî jî dida ji ber ku dibe ku heta niha hin mayîn di nava erdê de weke tê zanîn beriya demekê ku dema em ji zirgan dihatin Til Temir me mayîneke ser kêleka rê dî ku nehatiye teqandin me ew dîtiye. Bi rastî li vir mêvanê min heye rêveberiya vê kampê ye. Mamoste ew bi koçberekî ketiye nîqaşê ez dixwazim wî qut bikim. Mamoste kerem bike were. Yanî bi rastî min min nîqaşa te bi wî koçberî qut kir. Yanî em ji vir dest pê bikin. Kêfxweşiyeke mezin ketiye dilê koçberên me. Dibêjin di vê hefteyê de vegere. We li ser çi asasî dest nîşan kiriye ku ew ê veger dest pê bike? Destpêkê em xêrhatina we dikin, ser çava we û hatina we. Rast e yanî kêfek gelekî xweş ketî dirê milet. Bes rastiya ji te re bêjim em ke îdara meclisa kampê yanî tu dîrokîna me hede tune yanî piştî isbû hefteyekî piştî deh rojayî 15 rojayî tune ye. Ana em ser cedawila şixulin. Cedawil nava qey dikin. Em nava qeyd dikin, cedawlê gunda ferz çê dikin, her gundek gund Menacîr, Hiras, Amirî, mesela her xetek li halê wê em navê gundê wê kesê ji van gunda em navê wan dihedidînin bes mersela ino sibe, disbe, dehro. Yanî we hatiye ragihandin ku li gorî we ew ê di heftiya bê de. Hazirtî çê dibin, hazirtî çê dibin bes ji me ne nehatî hedidandin. Baş e, aha. Niha dibê grûbê yekê ew ê 500 malbat bin. Yanî berê digotin bi komî herin. Ev çima werê destpêkê 500 e? Yanî li gorî hûn dinerin hejmar kêm be baş e yan zêde be hûn çawa? Bi Xwedê jimar çiqas kêm be grûb bi grûb bin wê gelekî seytere hebe wê bê kontrolkirin û seytere hebe û yanî tu zanî Gundê dûrî bajar bi xwe wê dest pê bikin û ewel bi ewel înşaellah em bi hêvî ne em giş vegerin malê xwe ser milk û erdê xwe. Baş e, baş e pirsa min li vir ew e hûn ê bi taybet destpêkê kesên di nava kampê de bivin yan yan ên di nava hin dibistan hene em bawer in koçber di nav de ne ew ê çawa be li gorî hûn heger dibe ku pirs hinekî em bêjin yanî û li cem hûn nikarin bersê bidin yanî ez dixwazim vê bizanim. Ê bi Xwedê hevalê Mihemed ez te bêjim yanî em ne mazanin ne wê ji merakizê îwa ji medarisa bin ya ji kampê bin. Min ji te got karê ji me hatî xwestin ana ferza navayê û em cedawle hazir bikin û hew. Yek ji endamên komîteya koçberan jî rast e? Ekîd. Sibê civînek jî we heye? Înşallah. Civîna me heye ser van cedawla. Ser van nava gem hazirtî bikin. Îca ka kengî biryara barkirinê were eva destê hevala de ye heval Em bêvîn in sibe bi disibe bi em nizanin. Rewşa nava serê kaniyê ji we re tê gotin weke rêveberiya kampê? Ê bi Xwedê tê gotin gelek milet derê. Baş e hûn dibînin goncaw e ku xelk biçin? Ê bi Xwedê di wextê hazir de heya ew milet jî venegerin malê xwe û mala vala nekin zehmetî veger veger zehmetî eman hebe. Ewanê gi di malê me de ew jî vegerin malê xwe gi ji xwêran bin gi ji telebrak bin ji Ji holê bin ew jî dibê vegerin malê xwe heya malê me vala bin em tişkê eman vegerin li ser malê xwe. Gelek spas ji bo we. Selamat ser çavê min. Hela û sehla. Spas ji bo we jî. Hela. Bi rastî Serdar yanî jimarek zarokên kampê li me kom bûne her çendî ku me dixwast em hinekî wan dûr bixin lê Ew dibe ku ev jî kêfxweşiyeke zarokan e bi rastî yanî wan jiyana xwe di nava konikan derbas kir. Mixabin ku hin ji wan li vê dira çêbûn him jî dema ku ji serê kaniyê derketin yanî nizanin ew ê ku îro vegerin cih û warên xwe bibînin ku cihê jiyanek din heye. Jiyan ne di jiyana ku di bin van konan de zehmetî hene lê her ez vegerim mijarê. We gotinên rêveberiya kampê godar kir. Her çendî ku bi rastî mijar girtiye. Me dixwast em bêtir serwerî vê mijarê bivin. Lê ya wê ez dixwazim dibe ku sibê ew civîna ku me jî ragihand ew ê makanîzmeya vegerê dest bê nîşankirin. Lê helbet ji bîr neke Serdar got hejmarek ji koçberên yên Hesekê li serê kaniyê ne. Diyar e gihaştine min rêkeftinan ku ew alî Ew jî vegerin bajarên xwe, ew jî vegerin cih û warên xwe. Hin ji wan jî ji vir derketine, ji vir reviyane. Hin jî derketibûn Tirkiyê û nedihatin vê dera. Yanî diyar e ev meseleya koçberan ew ê hinekî demê bi xwe çingî ku ji gotinên mêvanê min ku rêveberiya kampê ye ew jî dibêje yanî her çendî ku hejmar biçûk be ew ê bê kontrolkirin. Ji bîr neke li kêleka wê malên xelkê hemû li erdê ne, veger karekî giran jê re lazim e heta ku ev veger bi komî bê kirin. Lê li halê hazir em ê li bendê bin. Ev heftiya bê heftiyeke ji bo koçberên serê kaniyê wê heftiyeke cudatirî be. Em li bendê bin ka wê rewş çawa be. Belê. Belê Mihemed Badirî nûçegiharê me ji nava kampa serê kaniyê. Agahî bi me re parve kir. Mihemed gelek gelek spas û ew agahiyên ku te dane jî em ji bîr nakin mereq nekin. Her hebî. Belê bînerên hêja ev rewşa koçberên Serêkaniyê bûn piştî ku agahiyên têkildarî vegera koçberan ku hefteya bê wê dest pê bike me xwest em agahiyên herî dawiyên têkildarî vê yekê û amadekariyên ku ji bo vê yekê têne kirin biriya hem nûçeganê xwe Mihemed Badirî û hem jî biriya rêveberê kampa Serêkaniyê ya koçberan Bi we bînerên hêja re parve bikin. Me ji koçberiyê dest pê kir. Em vê carê ji vegera koçberan dewam bikin ku ew jî li Efrînê ye. Koçberên Efrînê yên ku piştî salên dûr û dirêj vegeriyane malên xwe, dîmenên wêraniyê li ber çavê xwe dibînin. Mînak duh. Yek ji xelkên Efrînê dîmenê mala xwe belav dike, di dîmenan de jî dibêje her tiştê ku di mala wî de hatiye talankirin. Malpera Efrîn Now dîmeneke talankirina mala koçberekî Efrînê piştî vegerê belav kir. Ev mal ya Efrîniyekî ji taxa Eşrefiyê ya bajarê Efrînê ye. Piştî ku mala xwe ji kesekî ku di salên borî de bi awayeke neqanûnî tê de dijiya stand, talankirina li malê belge kir. Di vîdeoyê de hate weşandin ku tê dîtin mala tevahî hatiye xerakirin û gelek tiştên nava malê hatine talankirin. Xwediyê malê dibêje ev kar berî derketina kesê ku mal di destê wî de bû hatine kirin. Ev bûyer di demekê de tê ku hîn ji gelek malên xelkê Efrînê di destê kesên din de ne. Li gorî çavkaniyên herêmî hin kes jê derketina ji wan malan red dikin. Hin ji bo vegerandina malan daxwaza pereyan ji xwediyê wan dikin. Her wiha gelek bûyerên hatine tomarkirin ku tê de mal berî radestkirinê ji xwediyên wê rastî talanî û wêraniyê hatine. Saziya Avê ya Helebê dest bi berdana ava bendava Meydankê ya li Efrînê ber bi kanalên avdaniyê vekir. Di heman demê de rayedaran ji welatiyan xwestin ku ji bo ewlehiya xwe û zarokan ji kanalê dûr bimînin. Li gorî daxuyaniya Saziya Avê ya Helebê ava bendava Meydankê îro ber bi kanalên avdaniyê yên herêma Efrînê ve hatine berdan. Ev gav ji bo xebatên avdaniyê werin kirin hate avêtin. Rayedaran hişyarî dan ku herikîna avê pir bihêz e. Ji ber vî yekê ji hemû kesê hate xwestin ku nekevin nava kanalan û nehêlin zarok nêzîkî wan bibin ji ber ku ev dikare bibe sedema xeniqîn an birîndarbûnê. Beriya çend rojan bû me ji we re nûçeyeke têkildarî diziyê parve kiribû li gundê Muşêrfa El Helîmo ya navçeya Tilbênder çend serî pes û têlên elektrîkê hatibûn dizîn. Diz nehatine dîtin, hêzên asayîşê ji me re gotin ew li pey bûyerê ne û Heta ku bûyerê zelal bikin û wan kesan jî bigirin, lê nûçeya me li ser xetên elektrîkê yên hatî dizîn e. Dema tîmên elektrîkê yên bajarê Dirbêsiyê ev xet sererast dikirin, nûçegihanê me Mihemed Badirî li wir bû û agahiyên berfirehtir ji me re radigihîne. Temaşvanên hêja îro em careke din hatin gundê Mişêrfa Helîmo. Ne ku ji bo em wî dizî ji we re ragihînin yan bêjin hatiye girtin. Em hatine ew wêrankirina ku vî dizî yan van dizan li vê herêmê bi taybet kiriye. Li dû min binerin ev yek ji encamê ku van dizan kebleyên karebê yên xeta sereke ku bêtirî 30 gund di nav de beşek ji zirgan û derdora gundên wê ji karebê bêpar kiribûn. Derdora 3000 mitir ji kablo yên karebê li kêleka wê terans dizîbûn. Her wiha herî dawî jî ku ji gundê Mişêrfa Helîmo ku nêzî 25 serî pez dizîbûn. Mala wan ava Rêveberiya Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê ku îro hatine wê serrast bikin, destê wan sax be ev jî helbet piştî ew banga xelkên herêmê êdî Rêveberiya Navenda Kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê xwedî li banga wan derket. Em derbazî Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bibin, Dem Partiyê ragihand ku Rêber Abdullah Ocalan hîn jî muxatabê sereke yê pêvajoya aştî û civaka demokratîk e. Berdevka partiyê Ayşegül Dogan got, Pêşnomeya qanûna çerçeveyê hîna di qonaxa danûstandinan de ye, her wiha divê şert û mercên hiqûqî yên Birêz Ocalan ji nû ve bêne sererastkirin. Di civîneke çapemeniyê de Ayşegul Dogan got, Birêz Abdullah Ocalan di vê pêvajoyê de kirdeya diyarker e. Li gorî wê ji bo dewamkirina pêvajoyê divê şert û mercên hiqûqî yên Rêber Apo li gorî rola wê werin sererastkirin û mekanîzmeyên pêwist werin avakirin. Dogan diyar kir ku li ser pêşnomeya qanûna çerçeveyê danûstandin hîna jî dewam dikin. Li gorî wê armanc ew e ku qanûn bi lihevkirineke hemû aliyan were amadekirin û bibe bingeheke ji bo qonaxeke nû ya aştî û demokratîkbûnê. Dem Partiyê bang li hemû partiyên siyasî kir ku bi berpirsyarî tevbigerin û vê dosyeyê ji hesabên siyasî yên teng dûr bigirin. Her wiha Ayşegul Dogan bal kişand ku di vê pêvajoyê de divê zimanên ku tê bikaranîn bibe zimanê aştî û li şûna dijminatiyê rê li ber nêzîkbûn û diyalogê veke. Li gorî Dem Partiyê dema pêş ji bo paşerojê pir girîng e. Ew hêvî dikin ku Parlamentoya Tirkiyeyê di demeke nêz de li ser pêşnomeya qanûna çerçeveyê gavên qanûnî biavêjin. Di pêvajoya nû ya çareserkirina pirsgirêka gelê Kurd de qanûna çarçeve bûye mijareke sereke ya nîqaşan. Rêveberên AKP'ê dibêjin di demeke nêz de wê qanûnê pêşkêşî parlamentoya Tirkiyeyê bikin lê heta niha naveroka wê bi partiyên siyasî yên koma wan li parlamentoya Tirkiyeyê re heyîn jî nehatiye parvekirin. Dem Partî jî dibêje akp bi rêya çapemeniyê dixwaze hinek mijaran weke lihevkirinê pêk hatiye derxîne pêş û bi tundî vê yekê jî rexne dike. Rojnameya Azadiya Welat bi çavkaniyên taybet li ser mijarê nûçeyeke balkêş amade kiriye. Qanûna çarçoweyê ku tê gotin dê qonaxeke nû di pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd de veke, hîn jî bi awayekî fermî bi partiyên siyasî re nehatiye parvekirin. Ajansa Welat bi rêya çavkaniyên xwe yên taybet nûçeyeke balkêş li ser mijarê weşand. Li gorî vê, di civînên navbera dem Partî û rayedarên dewletê de tenê beşeke ji naverokê bi devkî hatiye şirovekirin, lê belgeya fermî hîn nehatiye dayîn. 29ê Tîrmehê jî Serokkomarê dewleta Tirk Erdogan diyar kiribû wê di nava demeke nêz de qanûn pêşkêşî parlamentoyê were kirin. Li gorî heman çavkaniyan, dem Partî çarçoweya ku bi devkî hatiye ragihandin pir bi pirsgirêk dîtiye. Hat gotin, hin beşên wê ne li gorî danezana li Îmraliyê derketiye. Ji ber vê yekê dem Partiyê daxwaz kiriye, naveroka dawî bi rêya danûstendinan û bilhevhatinê were amadekirin. Çavkaniyên Ajansa Welat her wiha dibêjin, di du mehên dawî de gelek civîn li Îmraliyê li ser vê qanûnê pêk hatine. Lê heta niha ne naveroka dawî ya wê û ne jî dema pêşkêşkirina wê ji aliyê rayedaran ve bi fermî nehatiye eşkerekirin. Ji ber vê yekê li bendê ye ku di rojên bê de civînên nû pêk werin û reşnivîsa dawî were amadekirin. Tenê sê roj mane ku 12 salên fermana sê tebaxa 2014an a li Şengalê temam bibe. Bi nêzbûna fermanê re jî dengê şahidên ku bi çavên xwe karasat dîtine hîn jî bi êş û birînan dagirtiye. Mam Bircon yek ji wan kesa ye ku ji zindanên çeteyên DAIŞ'ê rizgar bû. Fermana li Şengalê dît û di şerê parastina Êzdiyan de beşdar bûbû. Ew di axaftina xwe de tenê bûyerên fermanê bi bîr naîne û nabêje, lê her wiha qala gerîlayên ku ew rizgar kirine û xiyaneta li wan hatiye kirin jî dike. Her wiha peyama ku dixwaze ji bo nifşê nû bihêle jî vedibêje. Ev derê bi xwe ne gundê qinê ye, tu dibînî wê ha gund diyar e ji me dûr e. Dema DAIŞ hatî Zilam girtin û keç û jin jî kirine wê qaha mala Mam Haşim û zilam anîne vê derê, gotina zilamê birîndarî ji bin felitîn, gom 82 nefer anîne vê derê, êzidî gom kom kirin, bêj me te hemû gênc û emrê min û kiçiktir zarok wew jî nêv de nebûn. Li vê derê go gotin ka em van êzidiya bikujin, Got biryar da emîrê wan dera hesekinî bû weke gotina wî. Biryar da got bî keysê berdane ma. Got em hemû kuştin, siya jê dibêjin birîndar bûn gihane dereha cihê her siya gora wan li wê derê bû ew jî deranîn min nedimê. 82 kes li vê derê kuştibûn. Dema li vê derê gor kirîn tu dibînî besta em dibêjin best av tê re tê wextê baran dema baran wew bê. Wî demê dehş li vê derê baran zaf hat. Gelek laş şêd wan jî avê deranîn li ber xwe birin hestiyê wan jî li ber xwe birin. Tê dehş ketî çiyê de me bi xwe nizanî em silaha bêj me te xêr em evê bi emrê mezin çoyîne eskeriya Siddam nizanî silaha bi kar bînin. Doşkak hebûn ser çiyê Êzidî hemû lê kom bûbûn kesî nizanî bi kar bînê. Hevalê jin hatin pkk hatin me va. Sûriyeyê hat keta Şingal de. Di hevalî jin hatin gotin ev çi ye hûn çi dikin ma got heval ev silahek li ba ma ye û fîşek hene em nizanin bi kar bînin. Got ka xwe bidin alî me bi kar înin. Wan hevalê jin ew doşka bi kar anî şerê dehş kirin nehêlan dehş bi ser lofa bikevê. Çend terempêlê wan saqit kirin. Şerê wan kirin bi wê doşkayê baş bû alîkariya Êzidiya kirin heta hinek milet. Herêma Kurdistanê careke din bo armanca êrişên bi droneyan ji destpêka şerê Îranê û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve nêzîkî hezar care êrişî Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Ev tê wateya hema rojane şeş heta heft êriş li ser Başûrê Kurdistanê pêk hatiye. Ev car baregehên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û Sazûmana Xebat hatin armanckirin. Heta niha Ti agahiyeke fermî ya derbarê ziyanên canî de nehatiye belavkirin. Li gorî agahiyên ku ji çavkaniyên ewlehiyê hatine wergirtin, bi droneyan êrîşî li ser baregeha Hizba Demokrat a Kurdistanê Îranê ya li bajarokê Kuyê hate kirin. Berpirsên partiyê jî êrîş piştrast kir. Di heman demê de baregeha Sazûmanî Xebat a Kurdistanê Îranê ya li ser rêya Hewlêr-Mexmûrê jî bo armanca êrîşê. Li gorî agahiyên destpêkê ji bilî baregehê çend malên li derdorê jî zirar dîtine. Heta niha rayadar ti agahiyeke fermî li ser qurbanî an birîndaran belav nekirine. Ji 28 Sibatê heta niha nêzî hezar carî bi mûşek û dronan êrîşî Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Ev jî tê wateya rojane şeş heft êrîş li ser herêmê pêk hatiye. Di encamê de 32 şehîd bûne û bêtirî 150 kes jî birîndar bûne. Van êrişan dîsa pirsên li ser ewlehiya herêmê û domandina van êrişan derxist pêş. Her di çend saetên dawiyê de li herêmên Kendavê gelek pêşketinên ewlehiyê li pey hev qewimîn. Îranê li Tengava Hurmizê du keştiyên petrolê bi êrişan rawestandin. Çapemeniya Amerîkayê jî dibêje, êrişa li ser Erebistana Siûdî ji nava xaka Iraqê pêk hatiye. Rêveberiya Kuweytê jî diyar kir ku wan êrişên Îranê yên li ser welat bêbandor kiriye. Supayê Pasdaran yê Îranê ragihand ku li Tengava Hurmuzê du keştiyên petrolê hatine rawestandin. Li gorî daxuyaniya wan her wiha rê li ber çar keştiyên din jî hatiye girtin û paşde vegerandine. Di heman demê de şirketa Kepler ku tevgera keştiyan dişopîne ragihand ku di herêman rojê de du keştiyên petrolê ji Tengava Hurmuzê derketin. Li kêleka vê ajansa Reutersê jî nûçeyeke balkêş parve kir. Li gorî nûçeya xwe dispêra çavkaniyên xwe êrişî li ser Erebistana Siûdî ji nava Iraqê pêk hatiye. Tê gotin Hûsiyan ev êriş bi hemahengiya komên çekdar pêk aniye. Her wiha dibêje ev yek nîşana berfirehbûna hemahengiya komên alîgirên Îranê di herêmê de ye. Di heman demê de Wezareta Parastinê ya Kuweytê ragihand ku hêzên wê gelek droneyên ku armanca wan navendên leşkerî bê kêr kirine. Li gorî daxuyaniya wezaretê tenê zirarên madî çêbûne û tu windahiyeke canî nehatiye tomarkirin. Li nava Xezza ya ji cotmeha 2023 ve şerê lê heyî guhertinên nû jî çêdibe. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump ragihand ku li ser bêçekbûna Hemasê û derketina hêzên Îsraîlê ji Xezzayê li hev hatinek pêk hatiye lê heta niha ne ji Îsraîlê û ne jî ji Hemasê daxuyaniyên bi awayeke fermî yên li ser vî yekê derneketine, ev peyam û daxuyanî piştî demeke dirêj careke din hêviyên çareseriya siyasî. ya li nava Xezzayê zindî dike. Hemas wê dest ji çekan berde, Îsraîl wê ji Xezzeyê derkeve. Ev peyam dengvedaneke mezin li nava herêmê çêkir. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump got, Lihevhatin wê qonax bi qonax were bicihkirin. Li gorî plana wî her ku Hemas çekê xwe radest bike, hêzên Îsraîlê jî gav bi gav wê ji Xezzeyê derkevin. Di vê çarçoweyê de wê Xezza bi rêya polîsên nû yên Filîstînî were parastin. Her çend Trump ev daxuyanî da, heta niha ne hikûmeta Îsraîlê û ne jî Hemas li ser vê lihevhatinê daxuyaniyeke fermî nedane. Li gorî hin raporan Hemas dibêje, berî destpêkirina vekişîna Îsraîlê ew çekê xwe radest nakin. Rayedarên Amerîkî jî hîn demeke diyarkirî ji bo çekberdana Hemasê an komên din diyar nekiriye. Li gorî agahiyên heyî ev pêvajo dikare di navbera 200 heta 350 rojan bidome. Şerê Xezayê piştî êrîşa heftê Cotmeha 2023 an dest pê kir. Di van salan de bêtirî 73 hezar Filîstînî hatin kuştin, piraniya wan jin û zarok bûn. Her wiha gelek herêm hatine wêrankirin û bi milyonan mirov hîn jî di şertên dijwar de dijîn. Ji ber vê yekê her çalakiyeke siyasî ku dikare rê li aştiyê veke, bi baldarî tê şopandin. Li sinorê Afrîka û Ewropayê aloziyeke mezin ya koçberiyê derketiye holê. Nêzî 6000 koçber gehiştine bajarê Ceuta yê di bin kontrola Spanyayê de di vê pêvajoyê de herî kêm 34 kesan jiyana xwe ji dest daye. Li gorî agahiyên belavbûyî di çend rojan de nêzîkî 6000 koçber ji Morocco derbasî bajarê Ceuta bûne. Ev yek ji 2021 ve mezintirîn pêla koçberiyê ya li vê herêmê tê hesibandine. Di nava koçberan de ne tenê ciwan lê jin û zarok jî hene. Polîsên Morocco ji bo astengkirina derbasbûna avê bi zext li ser koçberan bikaranî. Gelek kes jî hewl dan ku bi rêya deryayî bigihêjin axa Ewropayê. Li gorî rayadaran di van hewldanan de herî kêm 34 kes mirine û piraniya wan ji ber xeniqînê jiyana xwe ji dest dane. Ceuta bi Mîlla re tenê sinorê bejayê yê Yekîtiya Ewropayê li Afrîkayê pêk tîne. Niha bi zêdebûna koçber, Spanya hêzên ewlehiyê zêde kiriye. Di heman demê de Serokwezîrê Spanyayê Pedro Sanchez û Wezîrê Karên Hundir ev yek weke binpêkirina ser xaka welat jî bi nav kir. Li Belûcistanê ya li başûrê rojavayê Pakistanê qezayek ya giran li kana komirê qewimî ji ber teqîna gaza metanê kana komirê hilweşiya di encamê de 18 karkeran jiyana xwe ji dest dan û 14 jî hîna winda ne. Li gorî agahiyên fermî qezayê li navçeya Surank li nêzîkî bajarê Quwaytayê qewimî. Dema ku gaza metanê teqiya Beşeke ji kana komirê hilweşiya û gelek karker di hundirê wê de asê man. Hikûmeta Belûcistanê ragihand ku heta niha 18 karker mirine û 14 hîn jî nayên dîtin. Tîmên lêgerîn û rizgarkirinê bi awayekî dewam dixebitin da ku karkerên asê mane derbixînin. Navçeya Surang yek ji herêmên ku gelek kanên komirê lê heyîne. Li wir ji ber teqîna gaza metanê û şertên ne ewleyên kar Her sal qezayên bi vî rengî diqewimin û bûne sedema windahiyên gelek jiyana xwe ji dest bidin. Di nava cîhana futbolê de aloziyeke nû derketiye holê, UEFA li dijî plana FIFA ya. firotina beşeke ji mafên Kopaya Cîhanê rawestiyaye û hişyar kir û got, eger ev plan paş ve neyê kişandin dê tîmên wê yên neteweyî beşdarî pêşbirkên FIFA'yê nebin. Wefa ragihand ku hemû 55 endamên wê bi yek dengî plana FIFA'yê red kirine. Li gorî daxuyaniya Wefayê, Kopaya Cîhanî ne maleke bazirganiyê ye û divê tu carî ji bo berjewendiyên veberhênanê neyên bikaranîn. Wefa daxwaz kir ku FIFA vê projeyê bi tevahî betal bike. Wê hişyar kir ku eger plan li ser maseyê bimîne, tu tîmeke neteweyê ya endamên Wefa dê beşdarî pêşbirkên FIFA'yê nebe. Eger ev biryar were bicêanîn, yekem pêşbirka ku wê bandor lê bibe Kupaya Cîhanî ya Jinan a 2027 ku wê li Brazîlyayê bê leyîstine. Li gorî plana serokê FIFA'yê, şirketeke nû dê were avakirin ku veberhênan bikarin beşeke ji hîseyên wê bikirin. Armanc ew e ku bi vê rêbazê FIFA bi milyaran dolar sermaye bistîne. Lê ev plan niha bûye sedema yek ji mezintirîn nakokiyên di nava rêveberiya cîhana futbolê de. Bi destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê re ji aliyê çandî ve gaveke xurt hate avêtin. Gelê Rojava bi rêya saziyên çandî li ziman, çand û dîroka xwe vedigerin. Pirtûkxaneya Amara û Şilêr ji çanda xwendinê li Rojava bi pêş dixe. Pirtûkxaneya Amara dawiya sala 2018 an vebû. Li pirtûkxaneyê bêtirî 15,000 pirtûkên bi gelek zimanan hene. Ciwan, rewşenbîr, nivîskar, xwendevanên zanîngehê û lêkolîner li pirtûkxaneya Amara hev dibînin. Pirtûkxaneya Şilêr jî sala 2019 an ji bo pêşxistina xwendinê hate vekirin. Li Şilêr bi hezaran pirtûk hene. Her wiha li pirtûkxaneyê cih û derfet heye ku pirtûk bixwînin. Di vê çarçoveyê de xebatkarên li pirtûkxaneyên Qamişloyê dimînin gotin, Di van salên dawiyê de asta xwendina pirtûkan bilind bûye. Em hewl didin ku hemû derfetan bidin kesên dixwînin. Xwendekarên ku li pirtûkan pirtûkxaneyê jî dixwînin dibêjin, Pirtûkxaneya Amara Oşilêr parçeyeke jiyana wan e. Jixwe ev pirtûkxane ji dawiya 2018 de vebûye. Yanî mebest ji vebûna wê yanî ji bo xwendinê bû rastî bêhtir. Yanî ne bazarê erebî dibê maddî. Ne ji bo firotinê û ewê bû, bêhtir ji bo xwendinê bû. Ha ji bo alem yanî asta xwendinê zêde bibe. Wê demê jî pirtûkê ku bi dest wan kesê ku ser va tişta rabûbûn piştgîriya vê vê projeyê kiribûn, tiştê pirtûkê bi dest wa ketibûn rastî yanî hejmar hindik bû hêdî hêdî hejmar zêdetir bû. Me pirtûkê xwe ji gelek devera anîn. Jixwe pirtûk cihekî bêdeng e, sîstemê wê jî hene, tiştên hene qedexe ne tê de û gelek pirtûk û çavkaniyên zanînê dihewîne. Jixwe min alîkar in bi xwendekaran re, xwendekar baş tên yanî. Ciwan in, mezin in, nivîskar in. Pirtûkxane baş xwendekar tênê. Alîkariya me bi xwendekara re jî heye, aliyê zimanê kurdî. Sedema yekê ku em tên gelek merca li vê dekê hene, em tên merca dixwînin û belê ku derfeta me jî hebe em semînerê xwe tînin vê dekê û em semînerê xwe jî dixwînin ji ber ku vê dekê çew gelekî xweş e. Gelek caran mercayê bijîşkî dixwînin û li cime berê semînerek heye navê wê Zanîngeha Civakî ye. Merca jê lazim bûn, me mercayê gelek caran li vir dixwin. Têm rîwaya dixwînim. Ecwayê vê de hadî ku yek kanibê tê de birekizînê, tê de bixwînê, tê de her tiştî bikê bi xwe yanê bi hidû ê be. Terkîza wê wekî ser wê tiştê ew tê de dikê. Wekana ez têm vê de rîwaya dixwînim wek rîwaya Ebabîl, Cumana. Gelek hidû e û ecwayê xwendinê. Ez têm vî derê vê de wexta ku feregatê min hebe. Ez têm ji xwe bêhna xwe berdim û min û jî hidû awê ez diecibînim. Cîkî rakizi cidin. Rîwayatê xwe ez tê dixwînim. Ez muraceatê xwe dikim li vê de. Di exlebiyê derba ez têm saeta dimînim dixwînim. Derbina wexta dewratê em tune bin jî yanî ez têm. Belê bînerên hêja em li vir digihêjîn dawiya bultena xwe û dibêjîn heta careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.